dersê didin. Ewna hatine ba me, wana derheqa zimanê Qazaxî вопрос задавать kirin, me xeber da, diyalogeka mezin kir. Ja got ji bo jiyana we Kurda va miletê Qazax çane vê dewletî da, vê gundî da. Ba me da ji melmê me deketin mêr Aqilbêk Bêkbosin axayê Istibayev Xeyrat axayê wana deket, wana kurmancî wextê xeber da wan melma xwe metel man got hûn ça dizanin zimanê Ûrsî. Ja mêrik gote wan da got ne em tev Kurda mezin bûne. Lema jî em gelekî zimanê wan dizanin. Получается, что учителя, которые говорят на казахском, они в совершенстве тоже говорят и по-курдски. Так же, Да, как они, и ты. они абсолютно все владеют и на курдском, и на русском. Они на русском не хорошо знают, kurmancî temiz zanin. Bi beramberî îmkanê mileta hemiye biye. Em dikarin wexta online dersê bixwînin. Mesela Xwedê emrê te dirêj ke Gulnar, tu dersa Kurdî didî bo online geleka gele merva tu ji asîmîleyê xelas dikî. Ew gele merî jî mesela bavî yanî Kurd e yanî cayî Kurd e yanî yek ji wan ne Kurd e hez dikin zimanê Kurdî hîn bin berê xwe dine te tu wana hîn dikî. Te çi bêjim hemiya re serkeftin were ji serkeftin Spas ji me re. Sağ û selametin malê xwe bin. La papa, Fatih Xwe. Hûn her hebin. Êvar baş beşdarên weşanê hûn bi xêr hatine. Добрый вечер, кто на эфире. А, ha baş bû da Sana Minoviç. Ha Filît baş. ji xortekî baş e, dîna milê xortekî baş e Filît barke tu beşkî ne. Hasan Eminoviç. Filît kurê xwişka min e, kurê Kubarê ye. Min fehm kir û şemişî te dike. Erê. Çavê wî çavê min e. Erê ne min fehm kir û şemişî te Filît dike. Filît jî Barke mamoste. be ew qeymê Gulnarê be. Erê. Ew jî mamoste zimanê Êvar baş hemiyan re yek hatine weşanê hûn bi xêr hatine. Îro cejna zimanê Kurdî ye. Kerema xwe bi Kurdî binivîse. Êvar baş welat İsmail naka baş nivîse, Tîmaf baş nivîse, Tîmaf Efrîn. Земфира êvar baş. Эвар Баш, слышно меня? Да, хорошо слышно. Ты бы В Очень первую рада. очередь я хотела бы всех поздравить с Днем языка курдского, нашего родного языка. И так как я только начала изучать курдский язык, я позволю себе сегодня говорить на русском. Я надеюсь, Мамосте Гульнара нас еще соберет на следующий год, и мы уже сможем выступить с Миланой. Милана, кстати, моя одноклассница, мы с ней тоже очень хорошо дружим. Мы вместе начали изучать курдский язык, и думаю, благодаря вам мы на следующий год сможем уже выступить на курдском языке. Поэтому тот вклад, который вы вносите в развитие курдского языка среди молодежи, он просто неоценим. Я желаю вам не терять вдохновения, также писать всякие учебники, книги, путеводители по курдскому языку. Ваша эта работа, это просто на высоком уровне. Я ее всегда всем рекомендую. Хотелось бы, чтобы вы устраивали масштабные презентации, качество книги на высочайшем уровне. И то, как вы преподаете, вы не просто изучаете курдскому языку, вы так и вдохновляете на развитие культуры. Мы каждый урок не просто заучиваем текста или пишем. Есть уроки, когда мы с преподавателем еще и песни курдские поем. Поэтому стиль вашего преподавания — это просто пример для подражания для многих. Хотела бы вас поблагодарить. И всем спасибо за внимание. Спасибо, дорогая, за эти слова, такие искренние и добрые. Видите, Асан Аминович, Всевышний, он сам направляет людей на правильный путь, да? Сейчас у меня есть группа людей, которые идут за мной, следуют за мной и говорят такие слова. Что еще нужно? Какой еще подарок ждать от кого, когда человек искренне выражает свою благодарность, и она счастлива. Даже если я ничего не понимаю, честно, прям мурашки по коже, чувствуется, что это свое, но с другой стороны очень стыдно. Очень стыдно, что есть такие действительно курды, такие как мы, которые не знают свой язык. Поэтому спасибо большое вам, что есть такие патриоты, которые дают возможность молодежи не забыть свою культуру, свой язык родной. А вот правильно сказали, да, қазақ тілді де білу керек, орыс тілді білу керек, и обязательно курдский. Bi xêr hatine, silavê we re dişînim. Kerema xwe ez nikarim we hemiyan re bersivê her dem bidim ji ber ku mîvanê min diaxivin ez naxwazim axaftina wana qut bikim. Lê ez we dibînim û silavê xwe re dişînim, spasiya xwe ji we re tînim. Kerema xwe yê ku têne veşanê bi Kurdî binivîsin. Êvar baş û naka spartekeke dinê yanî zadanyeke dinê her yê ku hatine veşanê navê xwe bi Kurdî binivîsin. Marîna bi Kurdî binivîse, Filît bi Kurdî binivîse, Aşan Emînevîç nizam çi dikin, ku da diçin dikevine Googleê dikevine Wikipediayê navê xwe binivîsin Aşana. Binivîsin Doktor Mirzayê temaşa binivîsin. Milana kerema xwe надо написать свое имя на курдском языке. Даже если вы не сможете на курдском, напишите на английском, ну, то есть английскими буквами, и это будет близко к курдскому, потому что это латиница одна. Вот. Это можно написать. Милана через букву И пишется. Вот такой, все как вот у вас написано, но вот через вот эту букву И напишите. Вот Милана, И, Милана. Xanım Ez gelekî şame xwetî ve ez hev prîmûyî fîrê kirim me gotinê xwe were gotin. Elbette apê Hesen çêja got wej got bira xeberdana me gişkî bû dereqa ziman. Cemaet gerî xwe têkeve heyla zimîn. Rast. Eger cemaet hez dike têkeve heyla xwe, bira pêşî têkeve heyla zimanê xwe da. Wî wextî xwe têkevine heyla xwe da, têkevine heyla zimanê xwe da. Elbette yê pêş de ji herin zarê wan ê ji Kurdî xeber din, malê xwe da jî yê Kurdî xeber din. Wext diçe sal derbas dibin. Em 80 sal ew jê 80 salî derbastir vî dewletî de ne. Em 80 sala da me rast e me bîr nekiriye. Belkî ez înak da rûdinê mal da goyx didime pîrka gelek giliyê Kurdî dêje em fehm nakin. Em nizan wan giliya. Waka Ûrsî dêjin, Qazaxî dêjin em jê hêdî hêdî bîr dikin. Nakar cemaet gerî xwe têkeve heyla zimanê xwe da. Zimanê xwe pêş dake. Nem berî wîngî got me zimanê Qazaxî de dêje tilgê xurmêt, yilgê xurmêt. Milet ra qadir, ziman ra qadir. Zimanê xwe bizan vî wele şixulekî zehf baş e. Rast. Apê Hesen defak selam aleyküm. Xatirî te dayika xwe silav bike ji bo me baş. Aleyküm esselam. Baş. Wexta Bavê xwe jî spasiya xwe bavê te re tînim ya yekemîn miyara. Êvar baş yê hatin. Bavê xwe selam ke. Aleyküm esselam. Dej hinekî ber gilê Filît girîkî bêjim. Kerem. Wexta zimanê Kurdî ketiye bin bandora zimanê Rûsî piraniya xwe. Wî zimanê Qazaxî. Azerbaycanê ketiye ber bandora zimanê Azerî, Tirkmenê Tirkmenî. Lema ji Kurd asimîle dibin diçin. Heta welatê me çê nebe halê me have. Hingî welatê me çê bû û çaxê zimanê me ji serbest e, em ji serbest bin, rûmeta me ji zêde be. Mesela giş wê de, welêt de. Em nikarin bêjin kingê welat azad bibe û em ê wê demê de pey ziman kevin. Em gerek Heman insana, heman gerek insana. îro pey zimanê xwe kevin. Roja îro. Rast e. Lê roja îro hemiya gere têhne edeta roja 15 gulanê hemû mala xwe de tenê Kurdî xeber din. Erê hewl bidine xwe tenê bi Kurdî. Êvar baş yê ku hatine veşanê hûn bi xêr hatine. Filît spas te re gelekî ez şame tu hatî te veşana me dewlemend kir axaftina te jî spas tu her hebî. Selam aleyküm. Dikkat. Kerem ser be. Sağ olun xwişka Gulnar Azadî ez spas dibêjim we em hildana vê live a xwe. Îro roja zimanê dayikê ye, zimana zimanê roja Spas. Zimîn e. Em zimanê Kurdî hemû Kurdî pîroz dikin. Ewa zimanê me zimanekî qedîmî ye, zimanekî dîrokî ye. Îro ev ne zimanê teze hatiye çêkirinê de, eva zimanê kal û bavê me ye. Hezar sala va bi devê me de ye, em wêya didine xebatê de, em wêya hezkirina xwe jî, yekîtiya xwe jî, biratiya xwe jî, her tiştê xwe em bi vî zimanê xwe didine eyankirinê de. Bavê min tu xwe zanî Gulnar Azadî, bavê min lêkolîna zimanê Kurdî kiriye. Bavê min bi navê Dastan helbestek lê kiriye. Divê birêz xwendevan, bibin guhdarvan, berî hemûyan qal bikim ji wan. Gelê dîrokzan, geş bêhtirozan, ew kirin dastan, mînanî kilaman ew bi te stran. Pêsîn Şêx Senan, gawa bedew e, şêx yekî tew e, Memê û Eyşê bilind tên kevşê, Memê û Zînê bûn rewşa dinê. Ça ker û kulik, paşê bûn şipûk, Leylê û Mecnûn bi dil bûn argûn, Ferhad û Şirîn dil wan bûn birîn, Hemdîn û Şemdîn her du jî mîr bûn, bi ra tevdîr bûn, O Hamê Mûsê, boy nav namûsê, Şîrdarê asê, kela dimdimê, dîrok e timê, Xecê Siyabend girêdan peyvend, dastan in çendî çend, tu boy me adî zimanê Kurdî, tu boy me adî zimanê Kurdî. Eva helwesta bavê min e. Spas. Her bijî ji we re. Sağ olun, sağ olun. Rama Xwedê jî bavê me. Mamoste Sedî em ê bikaribin rojekî veşanê çê bikin ji bo kar û xebata bavê we. Destûra we hebe hûn ê bikaribin. Dibe, erê, erê dibe. Dibe Hine materyal, hine materyal çê bikin yanî ke dibêjim helbestê wî wêneyê wî hazir bikin em rojekî ji bo wî veşanekî vekin. Baş e? Dibe. Ser çavê min dibe. Baş Xwedê ji ber. Kerem kin, kerem kin. Bavê min bi navê Kilam û Miqam helwestek lê kiriye. Divê kilam û miqam ser miriyan saxan heye her şaxan. Yên bona şînê, yên bona evîniyê, yên şoreşvaniyê, kilamê siyara, bona diyara, bona govendê, bona dîlanê, ji van çendekan bidim navê wan. Evan tewan gel bi destiran, gulê gulheyran, dotman bêrîvan, hey hewarberî, hamidî bana, her sê şivana, sincoyê telo, kilama xalo, ya borelanê, la midêranê, bavê fexriya, sêva haciya, ya elî xarziya, dewrêşê evdî, lawikê êzdî, seîd xanê ker, ez çûme gerger, hesenîkê asê, ya hamê mûsê, ez çûme mûşê, hema wê tûşê, Kilama Şêxmûs, Ez çûme Xenûs, li Xozan Daxê, Dotmama Axê, Ya Girî Daxê, Metê Weysalê, Xezala Palê, Binevşîna Narîn, Kebeza Xarîn, Tim Xinûs xweş e, boy we geş e, Bîngol dî berda, ha berde berde, boy dijmin derde, Ewqas muxtar dî zimanê Kurdî, ewqas muxtar dî zimanê Kurdî. Ew ji helbesta bavê min e. Spas. Rama Xwedê dîsa jî. Rama Xwedê. Her hebî, her hebî mamoste. Spas dikim. Sağ ol, sağ ol. Çiqas çiqas navên dîrokî wê helbestê de hene. Bi kurdî jî heye. Kurdî ça dersê re dibêjin. Yanî peyva ders tirk jî dibêjin, ereb jî dibêjin û miletên Rojhilata Navîn de hemû dibêjin. Lê kurd bi dersê de gotineke cuda dibêjin. Kî dizane wê gotinê? Bahar tu zanî? Mamoste Zana Ferqînî dibêje bi kurdî bi kurdî dersê re dersê re dibêjin wane. Berdewam bikin mamoste Sedî kerem kin. Ê êvar. Mamoste bi kurdî re bûkva ça dibêjin? Herf, tîp dibêjin. Herf me digot herf lê tîp dibêjin. Em dibêjin tîp lê berê digotin herf. Li vir bersiv dan nivîsîne wane ders e. A ewa mamoste ye ew ê ke em îro bûn heval hev re. Spas were heval wane ders e, wêne resm e, foto ye. Ewî bîstiye. Bi kurdî berê digotin herf, niha jî dibêjin tîp. Tîp belê belê. Tîp ê. Ê êvar. P Fêkî. Aha. Ha fêkî. Fêkî fruktî. Ha fêkî fruktî erê erê. Fêkî fruktî. Gu g. Gulî. Erê. Gulî. H. Wane ders eyn wisa ye. Kerem kin hûn ê ji bibin beşdar rêzikek ya we ye. Bihar kerem kin. Tamam. Jê de Jû jî. Jê jû jî. E karî qelemê de xwarî lale lale mi masî nexş ocax xilas. Aha spas spas. Nexş çi ye? Wate peyva nexş çi ye? Nexş ça bêjim tirkî ji te re, tirkî tu nizanî. Na Örnek. kurdî kurdî kerema Ha nexş ça ji te re bêjim ça tu tiştekî ne wênê wî derdixî ça bêjim tirkî wênê wî derdixî nexş desta mo çêdike ha desta. Berê bîrkê men gore çêdike. Erê Ev ya neqşe li ser neqşê tembûrê. Ew neqşe. Erê. Spas Nerûde. Aha. Hûn her hebin. Ser ser her tiştê mesela ser destmalekî bî ser perdê ewlî ça bêjim her tiştê yani ser van tembûrê. Keça Kurda tenê wira tiştek tiştek rast nexwend wira. Kîjan? Go go ji jûjî na ji ji jin jiyan azadî. Ez dixwazim were pirtûkekê nîşan bikim. Eva pirtûka pirtûka ber destê min e. Pirtûka ferhenga destî kurdî bi dest kurdî bi kurdî Umit Umît Umît Demirxan wiha ne. Kurdî bi kurdî ye yanî ki tu peyva kurdî dema ku dixwazî mana wê ya bibînî wateya wê etîmolojiya wê bibînî li vir de 500 rûpelê vê pirtûkê heye min çap kiribû eva pdf min re wî şandibû min çap kir û ser vê gelek gelek tişt hildan dema ke ser ferhengê ez dixeftîm eva pirtûka gelekî min re alîkarî kir gelekî. Niha ez we re bêjim armanceke min heye ez cara yekemîn wê yekê dibêjim ez dixwazim ferhenga qanatê Kurdo derekî ez ku derê dipirsim tu derê tune ne lê Ser azon heye, nizam Nêrûda tu zanî azon çi ye? Ya ku pirtûka pirtûk pirtûka spariş dikin. Erê erê Amazon. Amazon heye û azon heye li vir Rûsyayê. Azon. Min wê derê dît ferhenga mamoste Qanatê Kurdo û 180 yanî 170 dolar e ew pirtûka. Ez wek çar ser ferhengê min kar kiriye û ji bo min ew pirtûka gelekî girîng e zanî. Ez dixwazim ew pirtûkê bikirim. Niha Nûbihar li Tirkiyê gelek tişta belav dike, gelek tiştên nû çêkirî, tiştê kevnarî jî haniye bi nû kirî tiştekî pir xweşik dişoxile. Nûbihar li Tirkiyê ana bi rastî yanî pirtûkên pir bi qedr û qîmet yanî çêdikin. Lê mixabin ez ez nikarim ji Tirkiyê bixwazim kesî Kanibe ji min re bişînê tune. Yan mere gereke bi xwe herê li wir bînî. Silav û rêz jî hatine weşanê hûn bi xêr hatine. Ji Stenbolê keçek tê vir awayê min re pirtûkê bîne ji Nûbiharê çend pirtûkên zaroka bîne û pirtûka Rêwîtiya Erziromê yê bîne. Min xwest min got min re weydin çapxanê min re diyar diyarî kirin ew pirtûkana. Lê Ferhenga Qanatê Kurdo perwerdaya Wezareta Perwerdaya Rûsyayê de Mamoste Sedî Российская Академия Наук yanî ew pirtûka pirtûka perwerdaya Rûsyayê ewa nebîye mafê me Kurda li wê pirtûkê tune û dema Sala 1960 de pirtûka Qanatê Kurdo hat çapkirinê. Engîn spas we re ji bo ku hûn bûne beşdar spasiya xwe we re dînim. Carek din ê warên dîsa bibin mîvan. Û ew pirtûka 2000 tîp tîraja wê hebû. Bi 60 salî de ew tîraja bela bû nav gel de û ji bo ku yê Rûsî axiviya yanî ke ez bêjim Kurdên me yê Bakur yanî bi Başûr û Rojava nikarin vê pirtûkê bi kar bînin ji ber ku ew ne zimanê Rûsî nizanin. Ew pirtûka girîng e ji bo me yê ku em bi Rûsî diaxivin lê mixabin ji 2000 pirtûkan tîraja pirtûkan pirtûk nemaye û perwerdeya Rûsyayê jî mafê wê heye ser wê pirtûkê yanî ki întelektuala wê mafê wê heye ser wê pirtûkê. Yanî ki em nikarin bêjin kerema xwe wê pirtûkê dîsa çap bikin yanî ki bidine me em çap bikin mafê me tune ji bo wê pirtûkê. Û ji ber wê ji bo Kurdên Rûsî diaxivin materyal pir hindik in. Çend şagirtê min tên û ewna dibêjin mamoste çima ji bo me yê Kurdên Rûsî diaxivin ji bo me pirtûk tune ne. Ew problemeke gelekî mezin e. Maka em bêjin Înstîtuya Kurdî Belçîka heye, Înstîtuya Kurdî Parîjê heye, Stockholmê heye, Berlînê heye, Înstîtuya Kurdî Stenbolê heye û ewana karê xwe berdewam dikin û her roj wê derê pirtûk çêdibin, ava dibin, çap dibin, çapxane hene, pirtûkxane hene. Lê mixabin dema Sovyet hilweşiya li vir ji bo me Kurdên Rûsî axivî ew tiştana tune ne û tiştek nayê tune ne. Ermenistanê çi çêdikirin lê ew materyalên ji Ermenistanê jî mane naka hene ewana jî bi alfabaya Kirîlî hatine nivîsandinê. Komeke mezin ya rewşenbîra lazim e wan pirtûkên Kirîlî hildin bi latînî çêbikin, binivîsin, nû bikin. Mixabin saziyên ku vê dem vê demê wan tişta bikin tune ne. Û ew tiştekî gelekî ez bêjim zehmetî ye. Erê, Na keko min nexwendine na. Ev û ev pirtûkana destê me de tune nin, min nexwendine. Ji lêv û Selman bû Serdarê. Dema Serdar bûye Selman felek rast û nê xayîn bû. Eser bab û li ser şahan, li ser ayîn û ayîn bû. Bi hevara alem bi hevara elem hildan qelem ser seh bû zêrîn bû. Bi hev bi vî işqê qelem qeşa bi vî işqê qelem keşa ji bexêv rê şiyan dêvî li tatîl bû bi me derweşa li dinyayê gerandî wî nezer daye birîn êşa li vî dil bû heland û helandî bû. Pir xweş çêkirî li hev aniye ma navberê kurdî û erebî tev hevdu kirî. Tiştekî rengekî yanî zor e yanî ne ne tiştekî hindik e yanî xwe zanî meselê ev e. Min jî vira navê felek ev kê Mele Cizîrî kire wira. Me got feleka xayîn qedar nemamî, derbeke giran me kurda anî, hezkiriyê milet bi dilovanî, ji derdê welat serê xwe danî. Şaîr û dengbêj bavê kurxîza, şev roj nivîsî kurd nebûn aza, serê xil bi re Seyda Cegerxwîn. Mele Cizîrî sax nebû birîn. Zimanê kurdî nalî kevgirî, got li cîhanê ez nînim mirî, bi destî şaîr ez bûme kanî, qet namiçxim li tu zemanî. Şaîr efirand gotinê pûç e, însan tezî tê, kefen ve diçe. Hineka qismet e, çend qat patisqe, gelek jê mehrûm in ew jî ne rizq e. Kê da ewqas wesfê biharê? Teyrê esmana wî anî xarê, av jî herikan ji bin zinara, pirs kire zincîr we xemla dara. Nalî qêriya deng hilat esman, go loxman rakin pêwîst e derman. Ser û sivê feqî Evdile ewqas hêsirgirî, alîkar nebû, ruh lê nezivirî. Eva ji min ji bo bona bavê xwe got. Her hebî her hebî. Baş, hûn her hebin. Li ser ser mileyê Cizîrî qisetin digotin jî tiştna nivîsandine dibêjin hefkî bi germayî digotin helbestê dixwe digot ser kevirikî rû dinişt helbestê xwe digotin xelkê dibê pîrekin kurd li bendeyî bin ku rabe diçûn nanê xwe li ser wê kevirî diçe hefkî germbûna wî digihîşt wê kevirî hew kevira dibû wek kevirê tenûrê. Yanî ser wê nanê xwe çêdikirin. Wa wek gotin ew henek bûn ez nizanim rast bûn ez nizanim. Xwişka Gulnar Azadî, karê we karekî pîroz e. Ev zimanê ku îro heya roja îro hatiye parastinê bi saya serê mamostê wek we hatiye parastinê de we re Serkeftin, hûn here bin, her bijînê, sax û silamet bin, xatirê we hemiya bimînin xêr û xweşiyê de, heya careke din ê. Ez jî spas dibêjim we em hildane vê layfa xwe. Kê ku silavê xwe li me kir, em jî silavê xwe li wan wan dikin. Bimînin xêr û xweşiyê de, heya careke din ê, dem baş, xatirê we. Her hebî mamoste Sadî. Destê radmîsim saeta te. Erê heval em jî dûrman xeyalan. Wek mîna kulîlkekî çilmisî bi dor gol û çeman. Caran dibûn mû diketin bedena dijmin, caran kelemê çavan. Erê heval em jî dûrman xeyalan. Li payîzekî giran pelê daran diweşiyan. Xeyalê min pê re çû ez negihiştim westiyam. Berbangekî sivê mijekî tarî li ser min danî. Dest û lingê min li bin dihejiyan. Çavê min girîn, dilê min birîn. Erê heval em jî dûrman xeyalan. Spas. Gelek spas. Deng û dilê te sax bî te pir xweş e. Fonê jî daye paş. Feryad hûn ji ku derê ne ji cem we hê nîvroyê? Ez ji Kanada me. Ji Kanadayê me. Ha, ji Kanada. Belê. Kanada. Gulnara Az Feryad Gulnara Azadî jî ji Wanê ye. Xelkê Wanê ye ew jî. Eşîra wan ba kîjan bûya? Birûka. Birûka naşiretî ye. Kerem kir. Ser jê be.